ام وک شاندەیە باکوورên Kurdistanê û Tirkiyê jî em dixwazin ji gelê Kurd ra ji gelê xwe ra em tiştekî li vê derê parve bikin. Pêdivî ihtiyaciya gelên me yên Rojava bi her awayî bi taybetî jî bi sekinekî dîrokî, bi sekinekî berxwedanê, bi sekinekî tekoşînê û bi pêşengtiya jin û ciwanên Bakurê Kurdistanê heye. Ev tekoşîn û ev berxwedan, ev sekin ku çend roj e Bakurê Kurdistanê bi taybetî jî li ser bajarên yên Sînorê ser xetê ji bo piştgirî û piştevaniya statuya Rojava û gelê me Rojava hêviyekî, moralekî yên ku bê hesab û bê hudûd ji bo gelê me Rojava ra derxistiye holê. Hewceyê ku em li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiye bi taybetî o îmkanên yên herî mezin li başûrên Kurdistanê nav gelê me de heye. Em piştgirî û piştevanî ne tenê bigotin, ne tenê bi hestiyarî, ne tenê bi dildarî, bi xwe pêşandan, bi çalekbûyînî o bi îmkan û derfetên şert û mercên çixa zor û zehmet be jî bi her awayî em bikarbin xwe bigînîne erdnîgariya Rojava û em tevê berxwedana tekoşîna Rojava bibin. Ev erdnîgarî û gelê me Rojava di saetên di deqeyên dîrokî de derbas dibin. Lê ev deqa û ev saet encamên yên xirab, yên nebaş ku em naxwazin di hişê me de jî derbas bibe. Heger pêk were wê ev encama nebixêr ne tenê li Rojava Sînor bibe. Ji başûrê Kurdistanê bigirin wê ji Zagrosa derbas bibin çar aliyê Kurdistanê wê ev bandora xwe ya neyînî ya xirab lê bike. Ji ber vê yekê ev êrîşên hovane, ev êrîşên li dijî însanetiyê û mirovahiyê û li hemberî van êrîşan tekoşîn û berxwedana gelên me yên Rojava helwesta wan sekna wan îro 6 milyon Kurd bi rihê Kurdîtiyê bi rihê netewiyê rabûye ser piya. O dilê wê hestên gelên Kurd ji bo Rojava davêje o di tekoşînê de berxwedanê de. Ev pir bi qîmet e, pir bi bandor e, pir bi dîrokî ye lê bi hewqas pîlanên mezin bi hesab û kitabên kûr û dirêj û bi piştgirî û piştevaniyan hêzên nav netewî û nav dewletî de hê jî tiştê ku em bikin di pêşerojê de gelekî heye.